li bajarê Vîyennayê bû sê rojan raman û zanîn derbarî plansaziya bajarî û pêşxistina herêmî di konferansa RealCop de tên parvekirin. Bi hevkariya saziya Vision Education ya Herêma Kurdistanê û saziya Awstrî COP dê pirek di navbera Ewropa û Kurdistanê de ava bibe. Ji nêzîkî 300 pisporan ku di nav wan de akademîsyen, xwendekar û siyasetmedar diwarê plansaziyê de amade ne, ji Herêma Kurdistanê nêzîkî 40 beşdar hene. Fokusa konferansê li ser perwerde û danûstendina navdewletî ye. Rêxistina Vision Education jî beşekî mezin ji vê geşedanê dilîze. بەتەسەوری ئێمە ئەمە هەنگاوێکی یەکەمە کە Vision Education کردوێتی من باوەڕم بەوەیە کە ئۆرگەنایزیشنەکانی کە لە کوردستان ئەم هەنگاوە بکەن وەکو ئێمە تاکو بتوانێت هەموو لایەک خزمەت بە گەل و وڵاتەکەمان بکەین ئێمە دەستمان پێکرد و تەمبەنا دەکەین ئۆرگەنایزیشنەکانی کەی کە لە کوردستانن هەر هەمان هەنگاو بنێن بۆ ئەوەی بتوانن بە باشترین شێوە کوردستان تەمسیل بکەن نەک بەس لە ناو کوردستان بەڵکو لە ئینتەرناشنال لە دەرەوەی کوردستان. کنفرانس ئالیەن سیاسی پلانسازی و زانستی تینە جەمهەف بە ئارمانجە کوژە هەف فێر ببن و بە هەڤرە لە چارەسەریان بگەرن. مجارا بنەسازیە کەسک جی ڕۆلەکە سەرەکی دلیزە. Ez divê baweriye deme ku divê mirov li ser avakirina berfireh bifikre. Avakirina berfireh newateya wê ye ku mirov her derê bi kevir û çîmentoyê dapoşe. Lê belê ku hinekî bilindtir avahiyan çêbike. û bi avakirina bilindtir mirov hem zêdetir cihên niştecihbûnê peyda dike û hem jî dîsa gelek qadên keskahiyê diafirîne. Ez bawer dikim ku li wan welatan gelek xaniyan takekesî û yên wekî wan hene. Ev ne çareseriya ji bo bajaran. Planên bi vî rengî dikarin ji bo Herêma Kurdistanê giring bibin. Bi taybetî ji bo bajarên ku bilez mezin dibin wekî Hewlêrê. Bajarên wekî Vîyennayê nîşan didin ku park, keskahî û plansaziya berdewam çawa dikarin di demeke dirêj de kalîteya jiyanê baştir bikin. Ja, das ist eigentlich ein Prozess, der schon über 100 Jahre andauert. Ev bi rastî jî pêvajoyeke ku zêdetirî 100 salan e berdewam dike, ku wê demê jî welatiyên Ewropayê ji bo wê tekoşîn kirine, wek mînak ji bo parastina keskahiya daristana Vîyennayê, an ji bo pêkanîna xelekeke kesk li derdora Vîyennayê, an jî ji bo pêkanîna projeya bi navê Grava Dunayê ku qadeke kesk a 25 kilometreyî di nava Vîyennayê de ye. Li Vîyennayê ev kevneşopiyek e. Konferansên weke RealCop dikarin bibin cihê danûstendinê. Di demên bê de dê diyar be ka ev danûstendin digihêje rastiyê yan na. Li vir li Vîyennayê bo demeke sê rojan pisporên ji 4 aliyên cîhanê li hev dikom dibin û giftûgû dikin. Ji binesaziya kesk bigire heta plansaziya bajarî ya jîr. û ji bo Herêma Kurdistanê jî pirseke sereke derdikeve holê. Gelokî jan ji van têgehan dikare were veguhestin ji bo bajarên weke Hewlêrê û gelo rastiya li ser erdê çi ye? Meydost Rûdaw, Vienna.